Mistefa Cima, Serokê Tevgera Avakirina Demokratîk a Kurdistana Sûriyê ku ev demeke derneketiye ser medyayê li stûdyo mîvanê min e. Kek Mistefa bi xêr hatî. Xêr û xizmet te be, spas. Berê her tiştî min xwest bizanibim di nava van danûstandinê di navbera Mezlûm Ebdî û ENKSê de hûn li ku derê ne kek Mistefa? Silav bo te û karmendên Rûda û kak Dilbixwîn. Em di nav tevgerê de ne, em di nav karê siyasî de ne. Dengê me digê hemû e. Em yanî bi me gelekî şîrîn e ku bigin hevdu û wez'ê kurdî hemû serrast bibe, ne bes yanî ew tefahum nabêna encûmen û kak Mezlûm Ebdî de çêbibe. Îtarê Tevgera siyasî kurdî ferehtirî wilo ye. Partiyên dervayî van her du otora jî hene. Ev partiyê han dewrê wa jî hene. Yanî partiyên ser erdê cemahîrê wan heye, hevalê wan hene, yanî quwet in. Dibe hemû yanî wez'ê kurdî li ber çav be. Heku em kê tiştekî baş ava bikin, Bi qenaetê min yanî hewldanekî ji rengekî nuh tê xwestin ku em gişî hevdu fêm bikin, hevdu qebûl bikin û ew yanî bingehê avakirina siyasî bê ser. Ku ne wa be bi bawer im yanî hinek kêmanî dimîne. Baş e. Baş e. Yanî hûn dixwazin tevlî wan danûstandinan bibin? Belê. Çima na? Aha. We daxwaz kiriye kek Mistefa ji bo. Belê va ez darim Qamişlo. Aha tu diçî Qamişlo? Belê ez diçim Qamişlo vê nêzikayê û em ê hûn ê bibîsin. Yanî înşallah em ê baş karekî bikin. Em ê hemû bibînin. Li cem me qedexe qedexekirin di danûstandina siyasî de nîne. Yanî çi alî hebin divê bêne dîtin. Dengkirina siyasî hinkî zelal bibe ku em bigin tefahumekî siyasî di îtarê tevgera siyasî kurdî de. Kêmtirî wanî yanî em hinkî qels dikevin di ber karê xwe yî ku meselen em biçin Şamê li derekî dî bê yekbûna siyasî kurdî îro yanî li pêş hemû tiştekî dî ye. Ew yekbûna siyasî wê me gelek li pêş xe, wê Kurdan bi hêz bide xuyakirin bi helwestek siyasî pak û baş ku karibe berevaniya pirsa Kurdî û doza Kurdî bike. Baş e. Amade yanî li gor ku Fêsel Yûsif dibêje edî ew amadekariya avakirina şandeke Kurdî dikin ji bo ku danûstandinan li gel Şamê bike. Tu dibêjî wê rê ji bo we jî were vekirin ku hûn di nava wê şandê de cih bigirin? Yanî ez dibêm xelatiyake ku em ji kesî re bêjin divê tu ne tê de bî. Mana ev xelatiyak siyasî. Mana em vî karî dikin he ku em tevgerê hemûyî wî ne ser hev. Madem waye em jî lazim in, pêşvejorî jî lazim in. Ev ê ku ne di ENKS'ê û ne li derê dîn in. Yeketiya Demokratî lazim e, xeyrî wan lazim in, Partiyê Kurdî hene. Fe bi qenaetê min divê em êdî tecawiza vê nakokiyê ku nexweş di wezî Kurdî de divê tecawiz bibe êdî. Hemû kes divê karibê hev bibîne. Ê me em ê bixwazin ENKS'ê jî bibînin, Kak Mezlûmî jî bibînin, etrafê dî jî hemû bibînin. Yanî Berjewendiyên gelê Kurd di vê tefahuma siyasî de. Ev jî ne em tenê ne, ne xeyrî me tenê. Yanî ti tehefuza we ji bo ti partî û rêkxistinekê tune ye. Hûn amade ne li gel hemû partî û rêkxistinan hevdîtinan pêk bînin û li gel wan dest bi kar bikin. Belê. Kak Dilbixûn, wez'ê Kurdî îro vê dixwaze. Yanî ku em kê rast bişixulin, em kê wek xelkê me ji me fêm kirine, em xwedan dozekî siyasî ne, em xwedan li xêl pirsa Kurdî dikin, ji xwe ev lazim e. Kêmtirî wê jî xeletiyakî siyasî ye, wê Kurd tê de bêne êşandin. Ev Ev tefahum dibe îtarê wê fere be, îstîaba hemû hêzên siyasî û aliyên siyasî bike û yanî wek ez bêjim nûnerên giyan jî dibe di wê komika em nav lê bikin ew yanî ew rengê ku bê avakirin ji bo dan û standinê. Bi qenaetê min hîn ez feretirî wa dibêjim. Niha li cem me Yanî îhtîrama min ji va partiyan hemû û sekretera hemû re. Na kes ne hene belkî ji min û ji xeyrî min baştir tê bigihin di warê. dîrok da, di warê cografya da, di warê yasa da, di warê qanûn da kesê wanî divê yanî ji kesê wanî ew karibin vê bersiva siyasî kurdî bidin li Şamê miqabilî her cîhetekî dîn. Rast e Qewê siyasî piştgir in, wê di nav de bin, lê belkî ekseriyak ji êdî bê ji ber yanî pirsa me îro nema pirsekî ku em ji xwe re bes bi hev re deng kin û vegerin mala xwe. Îro dike tişt bê nivîsandin, dike yanî em bigin dawiya tiştan. Ev jî dihêle ku Kurd bi rastî jî dibe baş hevde fêm bikin, baş hevde qebûl bikin û li xwe qebûl bikin. Yanî ev ê hane ji min baştir dizane bira ewî li pêş be. Baş e. Hûn yanî hûn plan dikin ku di nava Encûmena Kurdî de cih bigirin yan jî di nava PYNK'ê de hûn li kîjan alî dixwazin zêdetir xwe dibînin Kak Mistefa? Yan jî kîjan alî bêhtir nêzîkî xwe dibînin? Niha em bi rengê halî piştî guhertina li hundirê Sûriyê çêbûye li ber çavê me gişî weke bûne. Aha. Lê yanî tu zanî em jî bere di ENKS'ê de bûn, em PDKS'ê de wezek çêbû ku em yanî bûne ji dervayî wê. Lê gavên siyasî ku em davêjin bi yek car ne dijî ENKS'ê ne dijî PYNK'ê ne dijî kesî ye. Hemû dost li ber çavê me ne û Ew jî we dost dibînin? Ew jî we dost Kêfa wa ye. Ew kêfa wa ye. Em a xwe yî siyasî dibêjin, em rengê ku ji kurdayetî re ji bo misteqbelê pirsa kurd pêş keve em wê dibêjin. Îca yek ji xwe re xwe şaş bike tişkî dî ew kêfa wî. Baş e. Tiştekî din mesela gelek aliyên ereb yanî tu dibînî mesela di vê dema dawê de piraniya erebên Sûriyê êdî helwesta xwe kirine yek û dibêjin gerek Hesedê nemîne, YPGê nemîne. Ji xwe hinek kes dibêjin Mezlûm Ebdî ji Îranê ye, ji Iraqê ye. Mezlûm Ebdî xelkê bajarê te ye, tu bavê wî nas dikî. Gundê min e. Gundê te ye jî Doktor Xelîl Ebdî naskirî ye. Doktorekî gelekî naskirî ye. Tu çawa dibînî? Yanî helwesta we li hemberî HSD û YPG û YPJ çi ye? Kak Dilbixûn, Îro berevaniya ku Hesedê dike li cem me em lê dinêrin berevaniya ke di ber pirsa kurdî de. Yanî şikênandina Hesedê yan çekê xwe deynin berî ku rengê dewleta Sûrî bê naskirin, berî ku distûrek îtîrafê mafê gelê kurd bike, Em dibînin xelata ew çek nêdanîn û dibe ew berevanî hebe. Em piştgiriya wê berevanê dikin lê enî ku ew ciyê îro lê ne ji dest herê Kobanê te çû dige nêzîkî Cezîrê. Ev xetereke ser wadê Kurdî. Dibe piştgiriya vê meselê hebe ku yanî ew jî bibînin ino gelê Kurd yanî xwe dixwaze biparêze û dixwaze doza xwe li pêş xîne. Hebûne Quwetek, hêzek eskerî heye berevanê yanî di ber ez nav lê bikim Herêma Kurdistana Sûrî. Baş e çima em ê bixwazin têk biçe? Êma em dibînin mayîna wê îro di xizmetê de. Baş e. Te got Kurdistana Sûrî. Hûn eger mesela herin Şamê dest bi danûstandina bikin, projeya we çi ye Kek Mistefa? Yanî hûn ê ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo Kurdên Sûrî hûn ê çi daxwazê bikin? Na kak Dilbixwîn ême ji xwe xelat e terefek bi tenê xwe biçê. Baş. Divê ille tefahuma kurdî çêbibe xeyrî wê ez nabînim kurd wê tişkî ji xwe re ava bikin. Divê yekbûna siyasî berî gî çêbibe. Wextê ew ê yekbûna siyasî çêbû îcar em ê li hevdu rûnin Çi ji me re tê xwestin ji bo ez axa tenê nebêjim. Li cem min hema yanî ya sereke dibê navê dewletê bê guhertin, navê xwe Cumhuriya Sûriyê bê. Çê navê erebî bê. Komara Sûriyê erebî ser ra be? Ê tebîî, tebîî. Destûr dibê yanî çi pêkhatên hundirê Sûrî hene dibê bêne qebûlkirin û navê wan dakevê hundirê destûr. Dervayî vêna Tu deman nîne ku mafê kesî jê re bimînê. Tu zanî wezekî muteherik e, wezekî wilo li hevketê roj mumkin e ro bi ro bi rengekî bibe. Fel vir ez bêm yanî ew daxwazên gelê Kurd ji bo misteqbelê Kurdan û Kurdistana Sûrî Ew tefahum berî gî ye, ji bo ez niha hemû tiştî nebêjim. Li wir dibe be avakirin em çi dixwazin. Ema gereke we berî wê xwe amade kiribe aliyên siyasî kek Mistefa. Cem me heye dirasa jî hene. Baş e hûn rêveberiyeke xweser dixwazin, otonomî dixwazin, merkezî dixwazin, le merkezî dixwazin, federalî dixwazin. Yanî sîstemek divê di serê we de hebe, di ber destê we hebe. Heye. Ji xwe yanî sereke la merkeziyet e. Nenavendî. Bes ew la merkeziyet Mumkin e şeklê wê hukmê zatî be, otonomî be, mumkin e fîdralî be, fîdraliya cografî ye. Yanî ême em dibêjin me li cem xwe wek tevger me gotê fîdraliya cografî. Niha çend gundê erebî di nav herêma Kurdistana Sûriyê de heye, mişkile çi ye? Yanî yanî wextê vê dewletê bi navê xwe yê erebî em wî qasê salan We qebûl kiriye, tehemula wê kirine. Çima nikarin qebûl bikin ku çar gundê wan jî nav me de mane? Fe ez dibêm yanî şeklê fîdralî ji musteqbelê Sûriyê re edmantir e ji vê Sûriyê re yanî ji bo hemû kes bihesin wela va cihê wan heye di vî welatî de. Belê. Mala te ava be. Gelekî spas riya te vekirî be û hêvî dikim çûna te ya Rojavayê Kurdistanê jî xêrek tê de hebe. Zor zor spas. Mistefa Cuma Serokê Tevgera Ava Kirin.